Dema xweş be guhdar û bînerên Bûyer FM di vê hevpeyvîna taybet em ê behsa komekê bikin, komeke ya dîlanan bi navê Koma Arî ji keç û xortên deverê komeke dîlanan çêkirine, beşdarî şahiyan û dawetan bi dîlanên xwe yên kurdewarî dibin. Ji bo ku em bêhtir vê komê nas bikin niha li hundirê stûdyo di ji wan ên komê bi me re ne Roksan Şemdîn û Edhem Brahîm. Dema we xweş be. Hûn bi xêr hatin. Gelek spas ji bo hatina we û beşdariya we ta ku em behsa vê koma we yê dîlanê bikin û destpêkê ji xwe cilên we gelekî xweş dikin. Baş e em ji ku dest pê bikin Rokistan? Em dixwazin nas bikin em û guhdar û bîner ramana vê komê ji ku hat? Bi rastî ramana vê komê fikre ji zû de hebû ev projeya. Destpêkê ew proje me bi kar nanî. Hin bi hin hin bi hin me ser kar kir. Beriya demekê. Belê. Beriya demekê. Dikare bi nêzî maykê bibî ji bo dengê te zelaltir xweştir her xelkê. Beriya demekê em li hev civiyan ji xwe em hevalê hevdûn ji zû de ev hev 7-8 sal em hev dûr kar dikin. Endamên komê. Endamê em endamê çand û hunera Mihemed Şêx bûn. Belê belê. Ez jî li wir rêveberiya xwe ser bûm girêdayî Hilala Zêrîn bûm. Ji xwe di wir de em û hevalê xwe em em erifîn ser hevdû û sihbeta me zêde bû. Ji xwe ji vê fikra eva govendê bi rastî me got proje gelekî xweş e. Hin em ê ew cewên daweta biguherin yanî em folklorê xwe nî kurdî pişkî pêş xin. Bi rastî dawetê me nî ana giştik bûne wek dibêje wekî ecnebiya Armanca we jê ev e. Armanca me jî jê no em folklorê xwe nî kurdî li pêş xin. Baş e Edhem em nas bikin we çawa navê Arî bijart? Ji xwe ji bo mesela navê Arî jî navê Arî te dî ji her qêmeyê Kurdayî ji destpêk navê me yê Kurdayî eva yakî. Ji ber vê yekê me xwest em navê ênakê navê komê bikin koma Arî. Ji ber him em Kurd in jî û him jî nasnameya me rû tê diyar bikin yanî. Baş e niha endamê we yê komê çend in? Endamê me yê komê em teqrîbîyen dora 20 kesan in. Erê em destpêka ku me kom ava kir em şixulê heşt kesa bûn. Pêr pêr endamên me wek dibêje hevalên me dî jî tevlî me bûn. Yanî ne tenê em ji Qamişlo ne yanî him heval henin ji me ji Efrînê jî tevlî me ne. Belê. Erê. Yanî endamên vê komê ji herêma Cizîrê ne, ji Efrînê jî ne tenê ji bajarek e. Na ne tenê ji bajarê Qamişlo ne. Baş e ji bo beşdariya di şahiyan de ev heyamek hûn hûn xwe amade dikin em behsa wan amadekariyan bikin. Amadekariyên berî ku hûn bi fermî derbasî şahiya yekem bibin berî heyamekê. We we çiqasî we we xwe amade dikir ta ku hûn derbasî şahiyan bibin? Ji bona derbaskirina şahiya jî ji xwe wek hevala me got ji zû de ev fikre me dixwest em pêk bînin bes ema wek got dibêje kom nehatibû ser hev. Te dî me ji te re got jî ji heşt kesa me dest pê kir û teqrîbîyen yanî Kêmî 15 20 roja me perwerde kir û em derbasî şahiya bûn. Hûn çawa dîlanên xwe dibijêrin Rokistan? Ew dîlanên ku hûn di wan şahiyan de dîlan dikin, hûn çawa wan dîlanan dibijêrin? Yanî weke ana hilbijartina dîlana ew em rê meselen mamostê me nî komê heye ew ew dîlan hilbijêrin em ser provê xwe distînin. Destpêka di xuliya ku em dawetê dadikevin em bi def dadikevin. Ew def ser stran me ser strana bigara me prove kir em daketin daweta yekemîn. Piştî wê ji ser daxwazê bûkê jî stran ji me şandin. Taban berî dawetê bi sê çar pênc roja ji ber em ser prove bikin em derbas bikin. Aha. Ruksan hinek xal anî ziman Edhem di derbarê çawa dîlanên xwe dibijêrin dema ku carna jê daxwaz ji aliyê bûk û zavan hebin. Her wiha jî hûn nerînên xwe nabêjin di wan dîlanan û hûn çi dîlanan dizanin û pêşkêş dikin di wan şahiyan de? Ji bo mesela şahiya dîlana ana. Te dî koma defa heye wek mesela vala me got a dixuliyê heye û ewana dixulî mesela em bêjin bûk û zave dixuliya xwe dibêjin em vê stranê dixwazin. Em dixwazin û ser vê stranê ji me re bi dixuliyê derbas bin. Bes ema gava ku dibe eydê govendê evaya li ser me dimîne. Ji ber çima yanî govend evayakê wek got mamostê me ji me re dihilbijêrin û em gorî wê dadikevin. Ew herêmana jî him yek jê herêma Dîlokê û herêma a Amed jî tê de heye. Belê. Yanî ji ber ev her du herêmana bi coş in. Yanî wilo çawa ji te bêjim yanî coşa dawetê tê guherandin yanî ji ber wê yekê me ev herêmana hilbijartin in. Belê belê. Dîlanên li gorî wan herêman hûn dizanin û hûn nerînan xwe nerîna xwe jî dibêjin û nerîna kesên ku dixwazin hûn tevlî wan bibin di şahî û dawetên wan. Niha hûn kîjan şahiyan beşdar dibin? Bawer im dawet û hine û dixolî. Berbû. Berbû jî heye. Ka em em ji we nas bikin her beşek jê hûn çawa tevlî wê wê şahiyê dibin şêweya wan cudabûna dawet ji hine jê dixle. Ana ji bo mesela dawet te dî dawet ewaya cuda tê bi karê wê nake. Dixolî heye û tenê ew reqsa derdora bûk û zave heye. Gava ku dibe hine, tiqûsê hinê ewayekê cudatir e. Yanî tiqûsê hinê çawa ji te bêjim, te dî hine heye, ew stranê hinê henin, coşa hinê heye, tiştê hinê henin ji ber wê yekê a hinê li hal e. A berbû jî ez û hevalekî me nin, em derdikevin berbû, dahol û zirneyê ewayekê. Yanî ne kom kamil derdikevin. Ji ber kom kamil ana ji bo berbû nehatî xwestin. Tenê dahol û zirne tê xwestin. Ev mesela dahol û zirne jî yanî em ji zû di derdikevin ev derbo teqrîben ev salik wextî çêbibe ez û hevalê xwe em derdikevin ji bo berbû. Aha. Hûn çawa cil û bergên xwe dibijêrin Ruksan? Cil û bergê xwe yanî piranîn em dixwazin cil û bergê me ê kurdî bin. Di te dî kes ev koma me em serbixwe ne. Em hêdî hêdî em xwe ava dikin. Îca me ev cilana çêkirine ji şeş kesê jin re. Nefsa hevdu ji bo em daweta dakevin em nefsî eynî cil bin, cilê kurdî bin. Hîna demê pêş de jî heya pişkî îmkaniyatê me çêbibin me hîna cilên kurdî ê resen çêkin. Aha, niha ev cilên ku hûn derdikevin li şahiyan li Kurdistan cilên ê girêdayî herêma me yê yan her herêmekê hûn dirin beşdarî dawetên wan dibin, hûn li gorî cilên wê herêmê xwe dikin, hûn çawa vê yekê bi dîlana dinesiqînin? Bi rastî yanî em nikarin her dawet em nefsa herêmê cila çêkin ji ber derfetê me tune ye. Ana helên me ana me cilê me ê teqrîben yanî ê qamişlokîn ê civakî ne. Hîna ew cilê ê qamişlo ê resen dibêjin wek ê bav û kala hîn me ew çênekirine. Em ê demê pêş de çêkin. Înşaellah. Hîn destpêk ji xwe him bi him hûn ê hewl bidin cilê hemû herêman û dîlanê hemû herêman jî dîlan bikin di wan şahiyan de. Bawer im li gel vê yekê hûn def jî bi kar tînin. Belê. Ew armanca we jê çi bû? Armanca me ji xwe def û dahol û zirne ji ji eyamê bav û kala dihene yanî rastî ew jî hunerek kurdî resen e. Bi wê defê derbasî şahiya dibin yanî milet kêfxweş dibe bi rastî yanî Coşekî çê. Coşek gelekî çê dike yanî destpêka em daketin daweta yekemîn bi rastî yanî milet gelekî wilo bal kişand û gelekî kêfa wan hat. Yanî gişa ji me got serkeftin bin û gerek we zû di ev koma ava kiribaya. Belê armanca bikaranîna defê Edhem Dibe ku em bêjin hûn xelkê vegerînin ew heyamên berê, ew dawet û şahiyên berê gelo? Erê rast e, te dî di berê dijî wek got dibêjin dawetê berê ême em bi xwe em negiyan wan nakê. Belê. Digotin bi dahol û zirna heft roja dawet dikirin. Ê em em jî dixwazin û tiştekî berê vegerînin bes ne mesela heft roja yanî em nakin wê asta heft roja bes ema kêm zêde em dixwazin wan rojê berê vegerînin yanî him bi daholê bi, bi zirnê bi, Bi erbana bi, bi meselen em bêjin fliklorê me yê kurdî bi. Em derdikevin daweta jî ji bo em yanî milet nas bikin bê kurd kîn in, fliklorê wa çin in û yanî çekê wa çawan in. Ji ber mesela na hevala me got yanî dawetê me bil kamil yanî giş bûnin wek mesele em bêjin moldêr yanî çekê wana kê vekirîn in filan ê em dixwazin bidin bi wa diyarkirin çekê kurdê ev in, reqsê me yê kurdî ev in, erbanê me ev in yanî. Aha, hûn çawa beşdarî şahiyan dibin, têkilî çawa bo re çêdibin? Têkilî sefha me heye, navê sefha me Koma Arî. Li ser kîjan? Li ser Instagram, li ser Facebook jî heye. Koma Arî. Erê. Li ser wênakê weko dibêje yanî alem bi mer diştexilin û em reqemê ji war dişînin. Di riya reqemê re em hicûzata dikin yanî reqem bi yan ema sefhe bi. Belê. Di riya wêna re em têkilî bi hev re dikin û weko dibêje heciz tên kirin. Baş e. Niha hûn dirin şahî, hine û berbûyên yên herêmekê taybet, em bêjin herêma me yan hûn dirin herêmên din jî dema ku daxwaz hebe? Na, ev kur tê xwestin em dirênê dê. Yanî Dêrik bi, Qamişlo bi, Hesekê bi. Daxwaz ji wer tên? Erê tên. Yanî ana Kobanê jî te dî bi mar diştexilin. Ev çend heb ji Kobanê jî diştexilin. Bes ema hîna wego dibêje hicûzatê rismî çênebûnin. Dibêjin em ê bifikirin. Yanî her kes diştexil dibê em ê bifikirin. Ji bo Helebê jî bi mar diştexilîn. Bes ema Helebê piçikî wego dibêje ji bo mesela rê em mitredidin yanî em nikarin zêde herin. Ya ema bajarê din giçê bibin em karin herin yanî kurd jî mişkilê cem e tune. Niha berî her dawetekê yan şahiyek çiqas dem ji we lazim e ta ku hûn hazir bin û hûn ku xwe prova dikin navendek we heye yan na? Ji bona provata jî destpêkê te dî tu cê me tune bû heta ana jî cê me tune yî. Aha hûn çawa prova dikin? Yanî ana haliyen yanî her kes wek got dibêje em Cî gijmer derdikeve em dirin provatê xwe dikin. Yanî halî hazir cê me yê resmî xweşik tune ye. Ji bona berî wexta em dakevin daweta yanî teqrîben bi saetekê du saeta em dirin xwe hazir dikin. Em provatekê dikin û piştî wêna em derdikevin tedî em dirin dawetê. Ew ew dem besî we ye. Bes jî he. Ji ber hûn berê berê xelfiya ku heye û mesela dîlan û ev yek alîkariya we dike. Lê helbet dema ku navendek hebe wê em bêjin bêhtir hûn ê dîlan bikin, prova bikin, dema xwe bistînin, bêhtir em bêjin dîlan bêhtir muneseq bi wek bi erebî tê gotin. Niha we anî ziman ku rahênerek we heye, muderibek we heye, em nas bikin muderibê we û ew Rahênanê han dema ku we fêrî dîlanan dike, gelo jêdera dîlanan ew ew ji ku tîne? Kesekî pispor di warê dîlanên kurdî? Ji xwe mamostê me jî wek got dibêjî yek jê navî Îbrahîm Hemo ye û Rawan Temo yê Slavê me ji herdu jî henin. Ewana herdu mamoste nin ji zû de. Yanî teqrîben em bêjin Her du jî ji 2012 di 11 di mamost yanî karê govendê dikin. Belê belê. Fikra wan ser wî karî hey yanî ewanakê xwe pêş xistinin. Wekî çawa ji te bêjim yanî di milê govendê de bi di milê çeka de bi di milê muzîkê de bi xwendinin geryanin derxistinin in û çawa govend kînin û çinin yanî. Baş e niha dema ku hûn tevlî dawetekê dibin. Yan dexle yan hine Ruksan demek destnîşankirî heye em bêjin bi saetan hûn dirin çend dîlan hûn pêşkêş dikin ew yek li gorî daxwaza ya hûn dibînin çawa? Ew bi xwe ne bi saeta yê meselen dema a defê ku em destpêkê em dadikevin ew bikûn siran sê deqeyî çar deqeyî xelas dibe ca em dirin dora bûk û zave di orta dîlanê de. Di wir de ca em govend dikin di herêmin em govend dikin. Aha, yanî sîstemek taybet heye, demek taybet heye her dawet em bi vî şêweyî tevlî dawet û û hine û berbiwan dibin vê demê bi van çend dîlanan ji bo demek niha wê beramberî wê jî destnîşan kirî be. Em behsa beramberê beramberê tevlîbûna we di wan şahiyan de bikin Edhem. Niha helbet wê her jûreyek ji beşdariyê cuda bijiyê din yan çawa? Dema dawet wê çiqas bi eger dawet bi mase bi yan bi mase bi yan na berbû bi hine bi em bêtir ji te nas bikin. Ji bona mesela beramber em bêjin ana beramber yanî 250 em distînin 250 dolar e. Belê. Yanî dawet em bêjin li kîjan salê bi li kîjan cihî bi ew mişkila me tune ye. Bes tenê gava ku em derdikevin ji dervî bajar yan mesela em bêjin hen Dêrikê ya herin Hesekê ew tedî li gorî wa dimîne ser ca çûnê dimîne. Ew ayakê dimîne mesela em bêjin belkî 300 dolar bi heseb yanî. Gor teklîfa rê. Gorî teklîfa rê dimîne. Hine jî nefs şî yanî. Yanî ev beramber ji bo dawet û ji bo hine ji bo çi bi sabit Sabit e bes ema berbû tenê tedî a dahol û zirne ew aya 100 dolar e. Aha. Ew tenê 100 dolar e. Belê, niha eger dawet û berbû bê xwestin wê çaxê dibe 350. Te e. Û eger hine tenê be wê 250 be û dawet be jî 250. Erê rast. Baş e, niha ev beramber hûn çawa çawa hûn dikin, hûn dihêlin em bêjin beşek jê gelo dikin wekî em bêjin bo vê komê pêwîstiyên vê komê cil û berg hûn belav dikin yan li ser endamên komê? Destpêkê gava ku me kom ava kir, me çû ji xwe re erbanek herîn, daweta destpêkê me pê heqê erbana da. Belê. Yanî te dî me got jî em bi xwe bi xwe karê xwe dikin. Yanî ti kesî destek nedayî me ku em rabin vî karî bikin. Em bi xwe bi xwe karê xwe dikin yanî. Ji bona mesela pera jî yanî em hinkî distînin yan mesela bêjin 250 em distînin. Em sedî radjênê ji bo mesela provatê xwe û karê xwe û çekê xwe û perenên din jî yanî tiştekî remzî em li endama bela dikin. Ji bo mesela em bêjin çûn û hatinik wî nabe ya ema hacetik wî na pê hebe pê haceta xwe biqedîne. Wekî din jî ew perana em digirin dest ji bo ku em çeka pê çêkin, em karibin projenên xwe pê ava bikin, em karibin pê ji xwe cîkî çêkin, em karibin pê tiştna bikin yanî. Belê belê. Niha dema bê hûn diramin Ruksan gelo di nûkirinekê di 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 em bêjin di şêweya vê komê dîlanên nû gelo hûn difikirin di dema bê di nûkirinekî di di komê çêkin piştî ku hûn demek baş yanî xwe bidin naskirin. Berê ji xwe hevalê me anîn ser ziman, armancê me ne tenê ino em derkevin daweta ji bo em pera qezenc bikin. Armancê me ji vî tiştî ji bo em karibin em demê pêş em projeyê xwe ava bikin, em ciyekî ji xwe re bigirin, em koma xwe bêtir mezin bikin ji ber gelek kes dixwazin tevlî koma me bibin. Ana hejmarê me 20 kes in. Ji ber ciyê me ew ne ew ciyê gelekî no ji bo provata ya wilo ji ber zehmetiyan dikişînin. Ê demê pêş inşallah me tiştin xweş bikin û wê kom bêtir ava bibe û bêtir mesir bibe. Aha, di warê şêweya komê de Edhem tu çi dibêji? Dibe ku hûn nûkirinekî di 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 şêweya komê de em bêjin niha wedayî xuyanî kirin ku em dîlanên kurdî bi jil û bergên kurdî bi defên bi defan em pêşkêş dikin. Hûn naramin ku hûn vê şêweyê biguherînin ya ev stayla wê, ev nasnameya wê? Na, ana ê me em dixwazin wilo bimînin. Yanî em karibin di demê pêş de gava ku em bibînin tiştekî xweştir hebe, dîsa jî ji bo mesela cilê kurdî bi ya ema ji bo fliklorê kurdî bi em karin dîsa çêkin. Belê. Yanî em bêjin meselen herêmê ê Bakur bin, ê Başûr bin, ê Rojhilat bin. Aliyên din ji Kurdistanê. Aliyê din jî yanî kîjan cî ji me bê xwestibin em karibin yanî herêmê wa bigirin ti mişkile li cem me tune ye adî yanî. Aha. Baş e di dawiyê de hûn bixwazin tişkî bêjin yan xalek min nepirsî kerem bikin. Di dawiyê de em spasiya we dikin û em pêşdarî bernamcê xwe kirin û em silavê xwe ji koma Arî re dişînin û ji miletê xwe. Belê Edhem tu dixwazî tişkî bêjî kerem bikin. Tiştek li cem jî tune em jî dixwazin taliyê dibêjin spasiya we dikin û em spasiya mamosteyê xwe dikin yanî ew Brahîm Hemo û Rawan Temo em spasiya her dua jî dikin ku bi me re alîkar in di vî alî de. Yanî em giş bi hev re alîkar dibin bes ema ew her du bi taybet di milê komê de bi gişî di radibin. Him aliyê çeka bi, him aliyê cî bi, him aliyê muwaselatê me bi, him aliyê xirada bi yanî her tiştê me bi ewana bi me re alîkar in, ewana ji me re tişta yanî cahiz dikin, sererast dikin. Belê em spasiya we jî dikin. Gelek spas ji bo we û tevlîbûna we û hêviya serkeftinê ji bo Koma Arî û silavê me ji bo hemû endamên wê her wiha jî Spas ji bo guhdar û bînerên hêja li stûdyo bi me re bû Rukistan Şemdîn û Edhem Îbrahîm endamên Koma Arî. Gelek spas ji bo guhdar û bînerên me. Bi we re bûm ji paş maykê Şef Hesen bi xatirê we.